Temaşevanên Rojava TV hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Yên giran û biha, yên li hindir welat û dervayî welat silav û hirmet, rêz ji we re. Teşiya dengbêjiyê xelekek nû ji we re bi rê dike. Piştî destana Derwêşê Ebdî bi dawî bû, em ê niha jî dest bi destana Bêrîvana Cindî bikin. Bêrîvana Cindî li serê Serhed û Zozana. Û îro jî em pir dilşan e, mîvanê min jî hatine, ez bi wan serbilind im û morala min jî bilind e. Em dixwazin hîn hana xelekê me şên bibe û şahî bê û em jî spasiyê we dikin li ber ekrana Rojava TV hûn li me temaşe kin, morala me bilind bikin, yê dixwazê jiyana bav û kalê xwe nas bike û yê dixwazê dîroka xwe nas bike wê li me temaşe ke. Û carek din em spasiyê we dikin. Niha jî em ê dest bi destana Bêrîvana Cindî bikin. Bêrîvana Cindî li serê Serhed û Zozana li ber kaniya Bêngulê li navberê 17,000 malî ala reşa. Çîrokê wê, bûyerê wê li wê deverê ye, Deşta Mûşê, Kokwê File. Şerek di navberê wan de çêdibe û Bêrîvana Cindî jî li dawiyê xatir dixwaze û me jî xwest hîro em wê destanê bidin nasîn û xuyakirin bidin, zelal bikin dengbêjiya xwe, destanên xwe yî kurdî, dîrok di dengbêjiyê de tê naskirin. Bêrîvana Cindî li serê Serhed û Zozana li ber kaniya Bêngulê li navberê 17,000 malê Ala Reşa. Şemdîn Axa û Osman Axa her du birayê hev bûn, malmezinê êl û eşîrê Ala Reşa bûn. Lê kurkê Bûybegliqiyê li Osman Axa bû, hew serokê êl û eşîrê bû. Ji Osman Axa Elî heye û Bêrîvan heye. Elî biçûk e û Bêrîvan jî keça wî ye. Ji Şemdîn Axa Hesen heye, Hesenê Şemê. Hesen û Bêrîvanê ve bi temen qasir hev in. Ji çûki de dergûşê wan kêrd kirine, dane hev, ger mezin bûn hevna ê hevine wê bext û mirazê xwe bi hev re bibînin. Lê demek derbas dibe Şemdîn Axa jî Osman Axa jî her du bi temen in, mezin in. Berê xwe didin diyarê rehmetê. Her du di demek kin de li pê hev serê xwe didin kêla kevirî axa gurnan. Êl û eşîr vê beg dimîne. Bi hev re dibêjin Elî biçûk e, kurê Osman Axayê bes biçûk e. Em ê kê li şûn Osman Axa têxin, em ê Hesen wî bi serokê êl û eşîrê kin, hewê dem û dewranê bigerînê. Hesen jî xwe xilas kiriye. Ciwan e, genc e. De Hesen ji xwe re kir xem û qiswet. Dem û dewranê digerînê xem û qiswetê êl û eşîrê dixwe. Bi şev û roj ranazê xew nake. Di xemê va êl û eşîrê de ye. Karî xwe baş bi ser dixe. Lê hinek hene ji. Xêrnexwaza ji fesad û nerinda xwestin çîkekê di navberê wan kin, wan jî hevdu bipijiqînin. Serokê di êl û eşîrê tuneyî bikin. Çendik ji wan kesinan xwe radikin derin ba Eliyê Osmên. Elî gencik e, ciwanek e, nidigînê. Bi Elî re gotin, Elî em hatine xwestekek me ji te heye û tê peyvê me jî li erdê nexe. Elî got kerem kin ez di xizmetê we de me, hûn mîvanê min in, hûn mezinê me ne. Got wellahî piştî bavê te berê xwe da diyarê rehmetê, Hesen xistin şûn wî kirin serokê êl û eşîrê Kurkê bûy begliqê li wî kirin. Lê Hesenî sert e, em vê re rehetî xwe nabînin. Teng e. Wek em dixwazin nake. Em dixwazin tu li şûnê bi derkevê Kurkê hewrê li xwekê dem û dewranê bigerînê şûn bavê xwe bigirê. Elî goya în çi dibêjin? Ez hîn biçûk im e. Ne wexta min û Kurkê hewrê ne. Hesen pismamê min e, cidabûn di navberê me de tune ye. Ez bo yekê naxwazim. Elî wan razîkirin didê hewna derin. Derin sebir nê wan dixwazin xerapiyê bikin. Demekê şûnda vedigerin tên. Tên dîsa wê çîrokê dubare dikin. Elî carek din wan razîkirin didê. Dibê ez naxwazim yanî kêmasîk di navberê min û pismamî min kevê, em şerî hevdi bikin. Hesen bêjê na û ez ê li zorê xwe hûnim, ez ê rabim li hemberê bisekinim, em ê şerî hevdi bikin. Ez hêvîdar im, ez rica dikim ji we ne ne wexta vê çêrokê ye. Car dibin sisê carek din vedigerin. Piştî vedigerin şûnda lê nema Elî xelosekê xwe ji dest wan bike. Elî bi wan re dibêje ez ê niha agahiyê xeberê bi pismamê xwe dim û ez ê Jê re bêjim ka hewkê çi bêje. Xeberê dişînê ji pismamê xwe Hesen re, dibêje pismam ez spasiyê te dikim, mala te ava, heya niha te li şûn bavê min dem û dewran gerand, tu bû serokê êl û eşîrê û niha şûn diva ez dixwazim ez li şûn bavê xwe bigirim. Di kurkê hewrên bi midê ez ê dem û dewranê bigerînim li şûn te. Wexto min bû. Hesen kêfxweş dibê, dibê ser serî min pismam. Ez li benda vê rojê me. Îro pismamê min mezin bû û kanê li şûn bavê xwe bigirê. Lê bes hema ez rica dikim xwestekek min jî ji te heye. Xwesteka min bêrîvan ji çûku de em bi temen qasir hebin û dergişê me hatî kêrkirin. Em ji çûku de dane hev, ji çûku de em dergistê hebine û ez dixwazim tu jî derfetê bi me dê em jî def û dewata xwe bikin bila derî min jî were vekirin, qapî min jî açix bibe. Mala min jî şên bibe, mala min ava bibe. Em def û dewetê xwe bikin û tu jî kurkê hewraniyê li xwe ke dem û dewranê bigerîne bi serokê êl û eşîrê be. Ê vê gotina Elî li zora xwe hanî. Elî rabû bane li erdê ket got dêmek me soza bêrîvanê li ser kurkê hewrên dabû te. Û Elî xeyidî û xeber jê re şand ya ji te tê ya ji min tê, em ê dakevin qadê şer û cengê, ya tê min bikujê ya ez ê te bikujim. Bêrîvan digirî çiqas li ber Elî digerê Elî serî xwe hişk gêncike bi sibê radibe nav tengê hespê ji birê re diştînê bi hêstira û girî di ber re li xwe dixînê. Hesen jî da dikeve qadê li hespê xwe sîwar dibe êkê şerî hev bikin yekê yekî bikuje. De were ji xêrnexweza ji fesada û nerinda hilkişîne ser xaniya ji xwe re li wan temaşe dikin. Yên xêrê wan dixwazin li ber wan digerin, digirîn, nêlin şerî hevdi bikin û evno rabûn hevdi. Rabûn hevdi bêrîvana cindî xwe jûr ve berdidê. Em ê di vir de jî bi istiran werinê. Gerê dilê min wanî wanî sê car wanî. Dilê min wonî wonî sê car wonî ye. Li serê Serhed û Zozana li ber kaniya Bêngulê li navberê 17,000 malî ale reşa we. Eliyê Usmên û bi Hesenê Şemê va her du pisma ma li ser kurkê hewrên bevdira şer û di guş danîn oy oy. Bêrîvano cindî xelkê paşkûz û perdo bi êrişa kurmanciyê bi xeml û xêza giran xwe jûr va berda ket navberê herdo ye. Golo Hesen pismam di bextî te da me tê wenekê. Tema tu mezin e, tu zane ye, Elî biçûk e, tê vê re şer û duguşa nekê ye. Bila tu zanibê dûtma ma te bêrî vana cindî di pê te re wê goştî dewerî nêr li xwe heram û li xwe tobekê ye. Li min derdo, li min derdo, derdî giranî vê derman û balgi keviro dûşek erdo derdo ye. Eliyê Usmên gotina bêrî vana cindî li zûra xwe tînê, gulê xwingê kijan roja bê tê namûsê min bi Hesenê Şemê re bişkînê. Bi devê kûnê 14 stûnî digirê li erdê dixê li ser piştê necda û deva sîwar dikê. Bi çepilê bêrî vana cindî digirê li terkiya xwe dikê. Ji navberê 17,000 malî ale reşa bi derdikevê. Berê xwe didê deşta Mûşê ser kaniya Xurê li wir kûnê xwe danî oy oy. Li min derdo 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 derdî giranî vê derman û balgi kevro dûşek erdoy. Erê min got dilê milyone lyone dilê milyone lyone sê car lyone Xwedê bi sêri do dînê mola kokuê file gawirê deşta Mûşê. Bi tev donze peyava ji xwe re derdikevin awinê çîrê balozêno xwe dayê kûnikî li ser kaniyê venane perdê kesk û sûr û zer bi ser de berdane wê koku derbas dibê bi tev peyê xwe va Li Eliyê Usmên dibin mîvane. Elî dike û dilezînê. Qêrnîkê bi ser bêrîvana cindî de dotînê. Gulê xwingê tu bi Xwedê dike ji Xwedê dihebînê. Tê xwarinikê çêkê biderînê. Ji kokuê file re bilo eyb û qusîra li birayê te nebînê. Koku merîkî mezin e. Bilo qusîra li birayê te nebînê. Bêrîvana cindî golo keko weno no bê lo biro weno no bê Elî weno no bê. Tirsa min tê ji wê tirsê ji paş kûz û perda biderkevim. Çavê kokuê file li min kevê mêji di sêrê do windo bê. Ev rind bîno serî min bixwê li welatê xerîbiyê li te telom û bibelo bê wî wî. Li min derdo derdo derdî giranî vê derman û balgî kevro dûşek erdoyî. Elê Usmên gulê bêrî vonê virdo seke ji vê bêtir gotina meke ziwî sotilo bi dest xwe ke sotilê tûqotî berî xwe bide ser koniyê bi ovê xwîne wîne were mede mi tu cobê oy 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 li min derdo derdî giranî vê derman û bolgi kevro û dûşek erdo derdoy. Bêrîvana cindî dikê û dilezînê biska dişû bi misk û bînê xwe didê ber êrişa kurmanciyê xwe dixemlînê ziwî sotila bi dest xwe dikê berî xwe didê ser koniyê sotlê tuqatî bi avê dixê û tînê. Xwarinekê çê dikê bi donze renga xwarinê çê dikê sifrê kesk û sûr û zer li erdê rê dixînê vê xwarinê ser do tînê. Elî Usmên dibêjê koku kerem ke xwarinê bixwe koku şûndo vedikşê porîkî lê naxînê. Elî got koko belkî tu va xwarinê naecbînî. Bila xwînga min Bêrîvana Cindî ji te re xwarinek din çêkê û biderînê. Koko şûnda çû got ez parîk nanî te naxim heya tu soza Bêrîvanê nedê min û eger qurişikî te jî kêm bê tê hêlnînê. Eliyê Usmên got koko tê vê gotinê nekê vê şorê biterkînê. Koko got eger tu bi dilî xweşi nedê min bi serî sibe de re ez ê hefsid peyê Ernewîta şûrê qut li navê kerasê kin li kabê ez ê bi ser te de biqulbînim. Ez ê bêrîvanê bi destî zorê ji te bistînim û e te nakujim, ez ê te jî bi xweşi bibim sibe sibe ji xwe bêrîvanê re avê bi te germ bikim bikelînim. Gavê we got Eliyê Osmîn delxe hotê li qeyf dixînê lûkê misilê cudê eniza dest avêt Pola Misirî ji ber navê bi der dixînê yekê hema di bejnê kokê file de lêxînê jûr ve berdê erdê goşt ji hestiyê di wî reweşînê. Bêrîvana cundî xwe çe kir ser ku bira û weno nabê. Tema ê bibên Eliyê Usmên mîvana dawet dikê, mîvana di malê xwe de dikujê xwînê bi ser sifrê xwe de gidirjînê. Bila koko bi cehnimê herê, êkê çi bikê bila bikê ji bûlikê xwe nemînê. Koko çû lê ar û alav ket canê Bêrîvanê, Bêrîvan bi ser xwe de digirî hêstira tûlî tûlî bi henarê riya va dibarînê. Got keko Elî were em rabin herin ji vir barkin herin. Elî Osmênê Eynate Got bêrê ez navî revê bi ser xwe naxim, ez navî mala Mistûpaşa xera nakim, tu min bi peyê di kokê file tu min ditirsînî. Got tu bi wê nakî Elî ke ku were em herin vegerin ci warê xwe ya jî em xeberê bişînin ji pismamê xwe ji Hesenê Şemê re. Bilo were me ji vê tengê biderînê. Elî got ez mineto ji kesî naxwazim û tê siba hunerê di birayê xwe bibînê. De Bêrîvan digirî li xwe dixe çarê ji Elî nabînê. Radibê bi dize mektûbekê, nameyekê yazi dikê dinivîsînê. Wêneyê tevr û bêrê li ser dotînê, her çor guçîlo bi gulê xwe yî mûr dişewtînê, zêrekê didiyo didê rêwîkî ji pismamê xwe Hesenê Şemê re dişînê. De Elî ket xew, xew nakeve çavê Bêrîvanê. Bêrîvan digirî dibê Bila va rindbîna serî min bixwe li şûnê min bimînê. Min çi bele ji birayê xwe re çêkir, birayê min ke çi ji dest min bibînê. Bi serê sibe de re berî berbangê Bêrîvan bi derket bal û zêna xwe dayê sekir çi sekê. Kokê file çadira wek histêrkê şeva berdidê erdê li kêlek hev dotînê. Bêrîvan ha sekir Elî di xew daye teloyê bi tenê Nazliyê ber dilê dê û bavê ber dilê xwînga xwe Bêrîvana Cindî bi dengekî bang kir got Elî rabe bira û rabe. Got rabe, rabe lese ke çavê te nebînê. Elî ji xew şiyar kir Elî rabû bal û zêna xwe dayê. Ho kokê file çadir di ber hev de danîne, dengê tumbilbaza lê dikevê. Hazirtiyê xwe ji şer re kiriye, êkê li hember dinyakê bisekine û Elî bi tenê xwe ye. Elê got xwîngê tê ji min re qehwekê çêkê bikelînê. Û tê hûnê bi dest birayê xwe de û niha birayê te yê dakevê tê navtengê dêle melekê biştînê ji min re birayê te yê siwar bê û tê ji xwe re bibînê tê hunerê di birayê xwe bibînê. Bêrîvan derê qehwekê ji Elî re çêdike. Dikelînê tînê. Elî qehwê vedixê Bêrîvan navtengê dêli melekê diştînê. Elî ser sîwar dibê xatirê xwe ji Bêrîvanê dixwazê dibê xwîngê bes tiştî ez ji te dixwazim. Bila di nav ra dengî zilxetiyê te werê min tê moralê min bilind bikê û tê ji xwe ra birayê xwe bibînê. Di Elî Usmên li dêlê melekê siwar bû û xwe berda nav leşkerê Kokoyê File. Goya Allah û ya Xwedê çep û rast lê dixînê. Siwara vî yalî wî yalî diqulbînê. Î bi ber şelpê Elî dikevê car din tu rû xwe li dinyê nabînê. Demek derbas dibe Elî vedigerê ê leşkerê Koku ê file pir in. Çiqo dimirin jî wan pirtir jî Koku tînê. Elî hat vehesê bînik da xwe dîsa berî vana cindî li ber gerî got keko birawo wer em herin paşiyê leşkerê Kokê file nê. Tu nikanî van hemiya bikujê û dawiyê van hûnê. Elî carek din got xweyîngê tê min bi leşkerê kokê file min netirsînê. Dîsa Elî rabû bi nav van ket û şer kir çep û rast lê dixînê. De Elî delxe hotê li qêf dixînê. Konê pêçê xwe, tiliyê xwe di çavê xwe kê bipilçiqînê, mêjî xwe tê re biderînê. Bi wa hêrsî li wa kostinê li van dixînê. Lê tiştî wan nehişt. Kokê file bi çend kesa ve man xwe dan paş zinarekî. Elî di nav cinaza re, di nav terma re tê. Kalikî. Kalê Rigemarî xwe di nav termo de, di nav laşa de xwe li mirinê nayî. Gi piştê Elî tê yal dibê, tîrkevanê bi dest xwe dikê, bi destekî digirê û bi destekî dikişînê. Zenda dikişînê, destê xwe berdidê, çavekî vedikê yekî da dimrînê. Bi tîrkevanê dovê li qulincê Elî Usmên dixînê, li piştê dixînê di sîng re çe dikê, Elî ji dêle melekê diqulbînê. Çaxê ge bêrîvana cindî dî Elî ji dêle melekê qulibî û hêviyê xwe dinê de nema. Bêrîvan qêrnîkê bi xwe dixînê, dibê bila destê kokê file bi me nebê. Fîcanê zihêrê ji ber navê xwe derdixînê, berê hazirtiyê xwe kiriye û bi ser xwe de diqilbînê. Bi wê nokê dibê belkî ez nemirim. Bila destî kokû bi me nebê, kêrê qelemteroşê di ser dilî xwe de lê dixînê. Kokû sekir piştî gi Elî ket. Ji dêli melekê qulibî mir. Bi peyê xwe re guherin bêrîvana cindî ji min re wînin. Guherin bêrîvana cindî ji min re wînin, bi çeplo bigirin bixuşînin. Bi ser kul û derdo de bila hesret û keder bi min re nemînin. Heya wê hîngê Hesenê Şemê bi tev peyêd xwe ve, bi tev siwarê xwe ve di serê Serhed û Zozana re bi derket. Bi derket hat. Bi nav leşkerê Kokûyê file ket. Ê dimanê wî kuştin. Kokû dimînê, Kokû jî tînin dîdinin wê ortê. Hesen bi rim li sîng dixê di piştê re çe dikê, wî jî dikê sedeqê seriya dikujê. Lê hêrsê Hesen da nehat. Bi nav malê Mûşo ket gawrê Mûşê. Bi nav malê Mûşo ket diyalî rastê re ket diyalî çepê re bi der ket agirekî vê dixînê ji ser û bin de dişewtînê. Hesen ji wê de hat li pismamê xwe digerê di nav terma re di nav laşa re sekir Elî qulibiye mala min danî. Dewê çaxê Hesen bornîkê bi xwe dixînê, deng bi ber çi û boniya erd û ezmên dixînê. Pismamê xwe radike li ser hespê siwar dike. Dibê ez herim dotmama xwe Bêrîvana Cindî bibînim. Derê nêzîke li kûnê çardestûnî dike nalnalê Bêrîvanê tê li ber candanê çav li sêri qulibîne li rêya Hesen dinire. Nêzîke lê dike sedike çavî qulibîne. Dewê çaxê Hesen dinya li ber çava bî gula xwînê erd û ezmê nabînê. Bêrîvanê hembêz dike wê jî li hespê siwêr dike kûnê çardestûnî jî radikin vedigerin navê navberê 17,000 malî ala reşa vedigerin serê Serhed û Zozana. Radibe Termê herd pismam û dotmama tînê li bin kûnê mezin da tînê de êl û eşîr heme li serî wan kom dibin. Ê Hesen serî Bêrîvanê dî dinê ser vê çûgê û ê Elî dî dinê ser vê çûgê. Carekê berî xwe ber Elî dikê û dilûrînê, carekê berî xwe ber Bêrîvanê dikê û dilûrînê. Em ê li vir jî bi stran werinê. Lê lê Bêrîvanê, Bêrîvanê, Dîwar bi dîwêr va, deri di derî da mal cîranê, gelek pezê we şivanê oy oy. Êlê dûtmam tu çima ne sebirî temamekê dewata xwe bikira û Dûtmam tu çima ne sebirî mekê dewata xwe bikira 17,000 molî ala reşo xilat kira Mikê bi ber devê kêrê da ji hilik û bêsliya Mekê keşke çêkira ji bo mîvana û xwendiya Êlê dûtmam tema mikê qelengê te bida Mikê qelengê te bida Ji Nejdê serî tewla ji Meînê kehêlî Ji Qeterê hêştira û deva Ji naxirê gow çêleka Ji keriyê pêzûmiyo Êlê dûtmam tema mikê qelengê te bido hezar kî zêrî xurê sanî. Te hêviya min dinê do nehêşt dûtmam te pî baskê min şikandin te mala min danî te dawiya min hanî wey wey li min derdo li min derdo derdî giranî vê derman û balgî kevir û dûşek erdo derdo Êlê dûtmam şevî çinî min xewnik xwe dî Dûtmam şevî çinî min xewnik xwe dî Min bal û zêna xwe dayê keç û bûkê gundê me bi hev ketine ji xwe re derin sê qelfe ne. Qelfê herî pêş in helbê kilêrî li ser piyan e qulpê zîvî di ber re berdan e. Min zanî ew keç û bûkê di xanedanê gundê me ne min çi qal nav nêrî di birîvana cindî dotmama min tune wey wey. Qelfê di pê re min bal û zêna xwe dayê bi kumê fil û pêsin, bi fîstanê qedîfene bi kenar çirtikin, bi qûndirê Helebê ne min zanî ew jî keç û bûkê di axê gundê me ne wey min çiqa nirî dotmama min berî vana cindî di nav van de tune wey. Qelfê poşin mi bol û zêno xwe dayê ser serqûtin xosin pûr hincin bi fîstanê tûp olcene mi zanî ew jî keç û bûkêt fiqarê gundê me ne dîsa min herî dotmama mi berî vana cindî di nav wan de tune wî wî lê lê dotmam tel gotinê mil gotinê. Dûtmam tel gotinê mil gotinê Şevî çinî min dîsa xewnik xwe dî Min bal û zêna xwe dayê keç û bûkit gundê me Hemû bev ketine derin bêriyê û pez dotinê Wey wey. Mêdî Guliyê Bêrîvana Cindî dotmama min daketine heracê mazata giran firotinê way way li min derdo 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 derdî giranî vê derman û balgi keviro duşek erdo derdoy. Mala fesad û nerinda xerabê. Xêrnexwaza çi kir? Bêrîvan çû. Elê Usmên çû berê xwe dan diyarê rehmetê. Hesenê Şemê bi tenê xwe ma. De ew bêrîvanê va dergistê hev in, dergişê wan ji çûki de kêrd kiribûn. Ji çûki de hezkirin di navberê wan de bû û wa hezkirina jî li wan herimandin. Hesen bi dengekî bang kir û lê dût mam, Di pê te re ez namînim. Dût mam wellehî di pê te re ez namînim. Ez ti dem û dewrana nagerînim. Ez ti bext û miraza nabînim. Bi ti kesî re serî xwe li ser cûtê balgiya danînim. Dotmam ez ê xwe bikujim, ez ê xwe bitegînim. Hesen şûr bi kwîn ve dinê xwe bi ser şûr de ger dike, di piştê re şûr çe dike. Hew jî xwe digînê pismam û dotmamê xwe, xwe dikuje. Ji ber ji berê paş de tim me xwe bi xwe hevdu tineyî kirî, em xwe xwe hevdu qebîl nakin, napejirînin. Hev serok û hev rêber e û hev serokê êl û eşîrê ye. Me xwe bi destî xwe xera kiriye. Tim hêsin bi hêsin hatî kutan û Hesen berê xwe dide diyarê rehmetê û mala Mistû Paşa bin da xera dibe. Kî dem û dewranê digerîne va kesit ge mal xera kirine, va kesit ge hindirî wan ne pak, va kesit ge tevlihevi çê kirine, hew bûn xidanê dem û dewranê li şûn mala Mistû Paşa digerînin. Û di vir de strana me, çîroka me, destana Bêrîvana Cindî bi dawî dibe û em spasiyê we dikin yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kirine û bi me re mane heya dawiyê, em spasiyê wan dikin û ez spasiyê mîvanê xwe dikim, mîvanê me her yek ji derikê hatiye hur û mîvanê min in e, xwestin di va xelekê de bi me re amade bin û em jî pir kêfxweş bûn û morala min jî hat bilindkirin û em bi hêvî ne Em derbasî xelekik din bin, bi me re bin heya heftê tê em bi destanik nû, bi istranik dengbêjiyê nû bi we re ne heftê tê û em xatir ji we dixwazin.